Xweş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e, zimanê Kurdî. Roj baş. Îro careke din em ê bi hev re zimanê Kurdî fêr bibin. Tîpên dengdêr heşt in, tîpên dirêj pênc in, a, i, ê, o, ü. Tîpên kurt sê ne, eh, ih, uh. Tîpên dengdêrên dirêj, a, nimûneyê wê ala me. Î, nimûneyê wê îsût, îsût. Ê, nimûneyê wê kêr, kêr. O, nimûneyê wê sor, sor. Ü, nimûneyê wê dûr, dûr. Tîpên dengdêrên kurt, e, nimûneyê wê ker, ker. I, nimûneyê wê jin, jin. Ü, nimûneyê wê gur, gur. Aniha jî tîpên me yê dengdêr ê zimanê Kurdî bi dawî dibin, heya beşekî din hûn bimînin di xêr û xaşiyê de.